Ji Hêjayê Elî Emîn sernivîskarê malpera Başûr ji Beyrûtê dipirsim. Hêjayê Elî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Em dişên bêjîn yan jî hûn weke nivîskarek dişên bêjin ya di hîç çêbûyî proseya azadiya Sûriya ye? Belê silavên min li te û li ji bo tevaya bînerên Kurdistan 24 û ez spasiya Kurdistan 24 dikim ji bo wê mêhvandarî kirinê. Destpêkê rûxena rijêma Esed û ew bûye cihê keyxweşiyê ji bo hemû Sûriyan lê ya duyem em nizanin ka Sûriya wê ber bi ku ve biçe piştî rûxiyana rijêma Esed ji ber ku eger û vekirî ne û hindek metirsî jî di rê de ne lê ta niha Em ne şên bêjin ku ew tiştek xerab bû hatiye çêk hatiye rûdan yan jî me ta niha jî nezaniye ku çi tolevekirin yan bûyerên mezin hatibine rûdan û heta niha tişt bûyer bi selametî bi rê ve çûne û çi çi dîmenên Navdewletî jî me nedîtin ku rengvedanek yan jî kuştinek yan jî rûbirûbûnek li nava Sûriyê hatibe kirin. Lê pirsyar li dor wê yekê dimîne ku ka bi wê Sûriya bi vê awayî bimînî wê li ser wê rêçikê berdewam be. Her wiha ez di vê bawerê de me. Ewa ku çêbûy û ew sedemên bûyne sedem ku ew rûxiyan çêbibe ji encama du xala ye. Yekem ji bo wê yekê ye ku xwesteke temam ya miletê Sûriyê hebûye ji bo rûxandina rijêma Esed û ya duyem jî em dibînin ku corek ji rêkeftin û lihevhatineke navdewletê hebûye ji bo nehêlana wê rijêmê ya ku ta niha desthilatdar bû. Lê ewa dimîne cihê pirsyara xelkê ew e ku Em bizanibin ew ê ta niha ta kengî bi ser wê rêyê berdewam bikin û em wî tiştê jî ji bîr nekin ku destê hin welatên din jî yên herêmê tê de heye weke Îsraîl, weke Tirkiye, weke Tirkiye nabî rola wan jî bête ji bîr kirin. Bi kurtî muxteserî em bêjin an ku eva çêbûyî ne li ser destê çekdarên Desteya Tehrîr El Şam bû. Eva çêbûyî cenabê hewe dibêjî destê Tirkiya, Îsraîl û Amerîka bi dereceyêk li pişt e. An ku ew bûne li pişt vê armancê. Ji vir û pê de ew karekterên serekiyên li pêşiyê me dîtin û azadiya Sûriya ragihandî. Her ev karektere dê bimînin ku pêşîneyan gelek tawan e, her wiha di lîsta terorê ya serê hemiya de Amerîkayê ne. Ez bi dilniyayê ve Desteya Tehrîr Şam dê rola xwe hebît lê rol û xweya ye. Ta niha gotara desteyê yan serkirdeyên wê desteyê xweya dike ku tu Armanca wan desthilat nîye, armanca wan zêdetir rizgarkirin e. Yanî an ku em dikarin bêjin ku helwêsta wan hatiye guhertin û û ew rêçkeya hatiye girtin rêçka hikûmeta gerguhêz e û ew jî hewcedariyeke gelê Sûriyê ye û ez di vê bawerê de nîme ku ew desthilata tevaya hevkêşeyan di stûyê xwe bigire û lê belkî roleke serekî di nava Sûriyê de hebe lê yan ku tevgereke weke Tehrîr Şam lê rola wê her dimîne. Baş e, Sûriya bi berdewamî di guhertinan de ye. Guhertinên li ser zemînê çêdibin yên dahatî dê çi bin? Mumkin e berdewamiya şerê çekdarî û grûp grûpan Berdewamiya van layenên ku temsîla hindek welatan dikin li ser axa Sûriya? Bi reya min şerê grûpan ew eger rû da ew ji encama ji encama milmilaneyên wan grûpa wê were çêbûn ku beşdar bûne di rûxandina rijêma Esed de. Û wê çaxê Îsraîlê dê rola xwe hebe, Rûsya dê rola xwe hebe, wê Tirk Tirkiye rola xwe hebe. Eger yek ji wan grûpan pena bir ji bo tundkariyan belkî milmilaneyek nakokiyek çêbibîtin lê ewa ta niha xweya ye û diyar e ew amajeyên gelek erênî ne yên baş in jî. Bê ku ez ji heybeta xelkê Sûriyê jî kêm bikeme ve, ji ber ku xelkê Sûriyê jî xwesteka wan ji bo rewşek aştewayî heye, ji bo rewşek tena heye ku dûrî milmilaneyan bê û ez bawer im ku ew jî rê bi milmilanê û nakokiyan nadin anku alîkar nabin ji bo çêbûna nakokiyan. Baş e hêjoya Elî Emîn gelek ev pirsiyaret hête kirin. Boçî Esed bê berxwedan Hema û Humus û heta Dîmeşqê radest kir? Boçî Esedê digotî min çekê kîmyawî ye hey hema çi nebîtin bi wî çekî bergirî li xwe nekir. Ma eve çendîn sal e miletê xwe dikujîtin û derbeder û aware diketin. Boçî eve nekir? Ewa diyar e ku Esed Belkî ewî dizane yan jî nezanî bel bi kêmanî ewî helbete wî xwastiye ku ew wî şerî bike lê bi karînên wê yên serbazî rê bi wî neda ku ew ber bi rûyî wê artêşa wê wê xwesteka mezin bibe. Û her wiha beşek ji efserên nav artêşa Sûriyê jî alîkar bûn ji bo wan grûpên çekdarî ku her bajêrekî ji bo biçûbin, ewan înşîqaq kiriye û çûyne bal wan grûpên çekdarî û alîkarên Beşar Esed nebûyne. Lewma wan wiha hizir kir wan efserên serbazî ku ew çawa bo çima dîfaê anku bergiriyê li Beşar Esed bikin ku di vê santenetê de dijî, di vê xweşiya jiyanê de dijî û kurên xelkî jî bide kuştin. Lê ew Esed jî hest bi wê karvedanên efseran kir lewma bawerî pê nebû ku Baş e hêjayê Elî Emîn ava li Sûriya çêbûyî nemana desthilatê û opozîsyon serket. Mirov dikare bêje ev grûpên henê grûpên opozîsyonê ne yan jî grûpên çekdarên radîkal in dê lîsta terorê ya Amerîka û civaka navdewletî dom dirêj vana qebûl naket yan jî sînaryoya Efxanistanê dê li Sûriyeyê dubare bît. Bila em carê bêjin opozîsyonek rêxistî li Sûriyê niye lê haleteke gelêrî heye di nava Sûriyê de. Hemû xelk dixwaze ku ji wan desthilatan xelas bibin, rizgar bibin û me dît li sala 2011 jî armanca wî xelkî çi bû ji bo nehêlana tepeseriyê bû, ji bo nehêlana serkutkariyê bû lê ewa niha hey tevgereke yekgirtî heye zêdeyî tevgera Tehrîr Şam di nava xelkê jî de heye lewma ez dibêjim ew Tevgera Tehrîr Şam weke diyar e di daxuyaniyên wan de, di helwestên wan de û ew dixwazin ku wan jî têkiliyek bi Amerîka û bi welatên din re hebe û dixwazin têkiliyên xwe bihêz bikin. Ew ew Colaniyê ew Colaniyê di vê demê de zorbeya Sûriyan bi şan û balê wî dibêjin Ji hemû rêkxirawên tundrewên em nas dikeyn, ji DAIŞ heta Heyet Tehrîr El Şam û di navberê de navên cuda Qaîde û Nusre ji her yek ji wan beşek e. Dîrokeka hey di nav van grûpan de. Aya civaka navdewletî çawa gihiştiye vê astê bawerî bi kesekê wiha bînin, di siberojê de mumkin e bibîte kesekê miyanrewê demokrat bû Sûriyeyeke bi hêza yekgirtî ya ku tê de mafên hemû ol û neteweyan parastî. Lê ez di vê bawerê de nîme ku Mihemed Colanî bi vî awayî bûye û ew lazim e em amaje bi wê yekê jî bikin ku Mihemed Colanî an ku jê re dibêjin Ehmed Şerh ku navê wî yê rastî ye. Ew her wiha li CNN jî derket û hin axiftinên nû gotin û helwêsteke nû nîşan da û belkî kesatiya xwe berde pêş pêş de birin. kiribe û belkî Emerîka jî di wê peyamê ji wê gotarê têgehiştibe ku lew û di demekê jî de ku Emerîka jî xelfiyet û backgrounda wî kesatî dizane belkî ew jî yedega xwe wergirîtin di teamulkirinê de di Têkilîkirinê re bi wê kesatiyê lê belkî hindek rêbaza xwe guhertibe wê tevgerê lê her tiştek tête her egerek tête li ber çav girtin. Belê hêjayê Elî Emîn sernivîskarê malpera Başûr ji Beyrûtê gelek spas. مسار تحول حقيقي.